Abdullah Aslan, Doğru Haber. Mêrxasên Xezzeyê wijdana însaniyetê hişyar dikin. Li Xezzeyê di navbeyna mucahîdan û rejîma îşxalê de ji ber pevguhertina esîran agirbesta berê çar roj, paşê du roj bi tevahî agirbesta şeş rojan do bi dawî bû. Hamasê hin esîrên ku di destê wan de ne serbest berda. Rejîma îşxalê jî mecbûrî ma ku rehîneyên ku di bin destê xwe de girtibûn bi piranî zarok û jin 180 kes serbest berda. Ji van kesan bi piranî kesên ku bi salan e di zindanên îşxalê de ne. Ji roja înê vir ve 81 esîr serbest berdan. Rejîma îşxalê jî 180 rehîneyên Filistînê serbest berda. Zalimê îşxalker ji aliyekê ve zarok û jinên ku bi neheqî avêtibûn zindanê serbest berdan, ji aliyê din ve jî li dijî lihevhatinê însanên bêparastin rehîn û esîrgirtinên xwe didomîne. Ji heftê meha cotmehê vir ve li Şerîa Rojava zêdetirî 3000 Filistînî ji teref hêzên Îsraîlê ve hatinin esîrgirtin. Rejîma îşxalkera Siyonîst êrişî kampa koçberan a Cenînê ya ku li Şerîa Rojavayê kir û dorpêç kir. Her wiha li Benî Neîma ku li nêzî El Xelîleyê jî 26 Filistînî esîr girtin. Piştî agirbesta di şeş rojan de 10 Filistînî şehîd bûn. Ev kesan yanî Siyonîst ji ber hezîmetê gêj bûn û ketûber êrişan dikin. Li hemberî xelkê ku malên wan hatin xerakirin, zarok, jin û malbatên wan hatin qetilkirin, li hemberî esîrên ku di destê wan de mabûn, di cîhanê de bû sedema nerazîbûnek mezin. Her kesên xwedî edalet û wijdan, exlaqê şerê Hamasê yê ku di çarçoveya wehyê de ye, nirxandin û Hamas teqdîr kirin. Lê dîsa jî li hemberî kirinên xerabên barbarên îşxalkerên ku xwe weke dewlet dihesibînin, xelkê ku esîr girtibûn, şermezar kirin û nerazîbûn nîşan dan. Kûçikê li ser milê keçek ciwana ku ji aliyê Hamasê ve serbest hat berdan û rehetiya wan gelek bal kişand ser xwe. Ev çi revandinek bi darê zorê bû ku keça ciwan dema ku esîr hat girtin kûçikê xwe bi xwe re bir û dîsa bi kûçikê xwe re vegeriya mala xwe. Lê di van dem û wextên herî dawî de li Xezzeyê bi hezaran bav û dayik bi zarokên xwe yên mirî û pitikên di hemêza wan de li ser ekranan xuya dikirin. Dersa ku xwendekarên ezmanan da destanek wisa bû ku ders dabû her kesê li rûyê erdê ne. Ev mêrxas û qehremanan jî bûne mamosteyên Îslamê. Wan soz û edaleta Îslamê nîşanî hemû cihanê dan. Divê ev helwest bibe sedema têkçûn û hezîmeta rastî ya Îsraîlê. Wisa xuya dike ku ji niha û pê ve Amerîka wê li pişt xemsarî û êrişkariya Îsraîlê nebe. Li serdan û ziyaretên bi vî rengî yên piştgiriyê û her wekî ne nêrîn. Netanyahu ji niha û pê de mayende ye, kesê ku dişe ser rê ye. Hevkarê qaşo hikûmeta Îsraîlê dibêje bila şer bidome. Dibe ku eger ev êrîş û şer berdewam bike, dîsa wê mexlûb bibin û Îslam bi ser bikeve. Xalibiyet wê bibe a Îslamê. Dihat hêvîkirin ku ummet dorpêça Xezzeyê rake û Aqsayê azad bike. Lê dixuya ku qehreman û mêrxasên Xezzeyê û bereketa Aqsayê wê ummetê şiyar bike û ji bo rizgarî û xelasiya gavan bavêje. Û bi rastî jî ew temsîlkarên heq û mafên di nav tevger û hereketekê de ne, wê wijdanê mirovahiyê têxînin nav tevger û hereketê. Silav ji wan re, serkeftin û serfiraziya wan ên mezin bi lez û bez be.